Merheba guhdarên hêja, em îşev mêvanê Mamê Îsa ne, wê Mamê Îsa ji me re bi şêwaza kevin, bi kevneşopiya çîrokbêjiyê ji me re çîrokeke kurmancî pêşkêş bike. Em hêvî dikin ev çîrok bibe pêşengiya çîrokbêjiya nifşên nû. Em ê we û Mamê Îsa bi hev re bihêlin, kerem bike Mamê Îsa. Ez jî Sedem xatirê vê civaata hazir çêroka Şêxê Ereba û ya Mîr ez ê şewe re bêjim. Carî cara rehmet dê babin hazir û yê guhdar. Padşahek got wezîrê xwe got wezîr got çiye? Got here xezêna zêra Qapîtê min û yê xwe bibe here xezandê bibîne kêliyê wî veke her kêlîkî lê bide û zêrkî bêxe tê de her kêlîkî lê bide û zêrkî bêxe tê de heta te her du çakê her du zêra tejî kir. Bêne were. Wezîrê wî diçe eynî wezanda dibîne bi eynî şeklê ku padşah gotî wî pêk têne tê Padşah dibêje wezîrê min hade siwaba em jî biçî teftîşa dinyayê bikî ka çi heye çi tune. Wî zemanê siwarê hespa bîn, erebe tune bîn, tişt miştê welê tune bîn. Lê belê ne bi rengê mesele wezîr û padşah de diçe. Ew ji welê hema normal wey di şexsa mesele dikevin rêbakî diçin. Ew jî diçin rojkî hiltênin, êkî dêtênin heta rojkî diçin nav malê Şêxê Ereba. Şêxê Ereba jî konê wa danîne welî wê berîstanê êla wî hemî daniye wê dê pirsiya kirin gotin pêşiyê vê êlê kiye gotin Şêxê Ereba heye ew konê he şemiya meztir ew ya wî ye. Neyse diçin derê kon selam aleykum aleykum esselam rahmetullahi berekat. Kerem ke misafirê delal ya şêxê ereba tu wî got belê wê şêvê dibin misafir ya wî keçik ya şêxê ereba heye. Padşah dilê wî dikeve keça şêxê ereba. Civata wa xilas bi her keskî bela dibin diçin mala xwe Padşah û wezîr dimênin tenê şêxê erebo jî diçe oda xwe ka milê çadirê milê kon welê perda verdin çin wî milî dibêje wezîr bê çi padşah dibêje here bêje şêxê erebo bila keça xwe bide min. Em daxwaziya keça wî. Wezîr dibêje padşahim ev ne usûla xwestinê ye birênê misafirê wî hemî çûn kes bê dê nema ew jî çû oda xwe ez şerm dikim çim bêjimê bila bibe subheyê miletê wî jî bê civatê de welê tiştekî usûlî em bêjî miqamtir e bêje ez bêjim te ne îmkane tê biçî wezîrê wî ye mecbûr e. Rol bi ser xwe diçe destê xwe derî di Şêxê Erebo bêje ew kî ye dibêje ez im misafir im. Dest davêje şîrê xwe bêje ez ê vî hev bikujim. Serê wî ez ê jê. Jina Şêxê Erebo xwe davêj tê bêje ya Şêxê Erebo tu pêşiyê vê eyla henê yî. Pêşiya vê eşîrê yî. Tu rabî misafirê xwe bikujî Sibe xelê derheqê te de çi bêjin? Wê tiştê fereqlî te jî bêjin. Misafirê wî hebî rabî misafirê xwe kuşt. Ku derdê wî pirs ke, ku çi ye, sebebê kî hebe ber te ye. Neyse welê serkinê ne dibêje xêr e lo. Bêje hovalê min dibêje here keça Şêxê Ereba ji min re bixwaze. Ew jî dibêje babo de ka ez ê çawa keça xwe bidime? Em ne hev nas dikî, ne tu, ne pirsyarî, ne cewabek. Bêje halê çênabe jina wî bêje Şêxê Ereba. Henekî bêje hema me daye bila biçit û ev ûlaye hev bi min biçi bila biçi ser cêkê xwe rast. Bêje temam here bêje hevalê xwe min keça xwe daye. Ziviri tê Diçe padşah bêje tu hatî, bêje ez hatî. Bêje çi got, bêje belê gotiye min keça xwe dayî. Bêje here bêştê bila nextê me jî vebirin. Padşahim bextê Xwedê, Xwedê ez çûm neb jina wî biya wê serê min jê kir. Evelê me xwest ku heta sopayê em ê civatî bêjî nextê me ku çi bi wê bêjin me em ê qewlê xwe vebirî û nextê wî ku çi be em ê bidînê. Got Xwedê tu neçe ez ê serê te jê kim. Wezîr ma û tê de. Biçe ew ê serê wî jê ke. Neçe padşahê jê ke. Ya bi te delîlkî çêkî. Wezîr ji xwe re welê düşünce dike, mecbûr dibe diçe. Diçe dîsa destê xwe delîl de. Dema destê xwe delîl de, Şêxê Erebo pite aciz dibe. Dest davêje şîrê xwe ji kolên dikişêne, hicûmê dike dêrî jina wî şûve bimane cayê dî xwe davêtê naftanga wî digir bêje Şêxê Erebo ka bisekine sebrê bike. Ko pirs bike ko hotiye çi bê neqlê, bêje xêr e lo. Gola hevalê min gotiye here bêjtê ko nextê min çi ye de bizanbû. Jina xwe rênî ku min ê cara dî serê wî jê kira te neheş birinê evî tê rastî. Em ê çawa çêkî? Jinê gote go lawo go heger te navê xwe bivê tu xwe nahetikênî. Seb keşkê hema xwedê ev keçe he nedaye me xwe nav eşîra xwe de neşkêne. Nextê wî bêştê kût hebîn berê kût kût. Wele şîtê xistana di dotan tixistin. Kûdik li wê dê bî go here vê kûde he tejî zêr nextê keço min e. Dide dest wezî wezî zubirê. Wezîr zivirê tê diçinî padşa, padşa dibêje tu hatî wezîr got belê hatim. Got nextê min çi ye got ev kû de he. Daye dest min gotiye tejî zêr nextê wê ev e. Şêxê Ereba çi got ewî got evê he bêjmê wê va qo zêra îşê ji kû dê bêne wê betal bibe baza wê çi cihê xwe rasê. Bêje wezîrê xwe kawa çakê ta bêne wa qapî ke. Qopîtê xwe û yê padşah têne verkit û her zêro têxit tê de heta koda kew tejî dike. Bijî bi here bi. Bextê xwe dê padşahan ka xwe bige heta sipayê bêje ne îmkan tune ye here nextê wî bide. Bêje padşaham xwedê yan tê serê min lê bidî yan ewê lê bide. Yanî tu jî li min şipheyê hema îşê teşqeleyî bê serê min heyîne xwe de ku mo ne me xwest û nextê xwe jî gotiye ev e û em ê sopayê nextê wî bidînê û miletê wî û gundiyê wî û eşîra wî ew jî bên seh bikin û bêjin xer hatine û keça şêxê erebo xwestine min tiqî te ye bêjin ne inka tu ne tê biçî. Dilkê kul pazdeha kovar wezîr derê çi dîsa destê xwe dêîr de Şêxê Erebo gelê aciz dibe. Bêje wellahî vê şêvê ez ê te seyî bikim. Dest davêje şîrê xwe dikişêne jina wî dîsa axekê pêşiyê lê dibire bêje bextê Xwedê û şerefa te û sabrê bike û ka halê çawa ye û filan e û bêvan e û tê xwe bihetikênî. Qey Xweda Teala mucize aniye serê me. Ka bêjtê derdê wî çi ye? Dema çû derî vekir derê Nîkodos zêra donî ber. Allah Allah. Şêxê Erebo jî got Xwedê wekîl ev îş bî cidî. Bî cidî neyse zêrê gew bir çû wî milû. Wezîr zivirî hat çû û da padşah. Padşah got te dayê got belê. Got here bêştê bila îşê virê ki pê melakî du feqa bêne keçikên min nîkah bike. Kuro maxane bisekine sebrê bike. Nebenê te got me xwest me nextê wî vebirî me nextê wî dayê bila hema bimêne sibe ez nikarim biçim. Yanî ev biçim vê nexlê serê min çûye. Got Xwedê te neçî ez ê serê te lê bidim. Padşah mecbûr kir wezîr. Çû destê xwe dêyî do wela şêxê erebo holê ti şer jî kî xwîn jê nayş acizî lê belê çi bike ew jî sabê dikişêne bêje vê nexlê te çi dibê bêje hobolê min bêje bila rêkin pê melakî feqehkî bila bênin mehra me bikî îşe. Kurahî Xwedê mal bî miyatê û bisekinin, sebrê bikin. Em ê sibhayê bakî eşîra me jî bê, mirovên me bê, gundiyên me bê, bizan bi me keça xwe daye, filan e. Ku navla Xwedê dibê îşim di mehra me bê. Şêxê Ereba mecbûr dibe rêkipê xulamekî xwe bêje ka here çadira melê kî de botikê melê û du feqa têne tê wê şêvê mehra Xwedê ya Resûl keça Şêxê Ereban padşah nîkah dike. Heta nîvê şêvê derbas dibe padşah radibe ser xwe bozbendkî çêdike. Niviştîkî çêdike bozbendê çêdike dibêje jina xwe heger Xwedê kurkî bide te tu vê bozbende hev bêxî çengî wî, bêxî ser zenda wî. Xatir jinkê dixwazin wê şêvê Di derê diçin jî. Jina wî jî nizane ka ev zelam ji ku ye. Padşah e, ka gavan e, ka rêncber e, ka ji ku ye, ka memleketê wî hîç xwe lê neda naskirin, xatir jê xwest û dorê çû ew wezîr. Padşah û wezîr çûn heta bî subheyê, subheyê Şêxê Ereba got ka em ê biçin zovayê xwe ko bice em pirs bikî ji ku ye, çawa ye filan e. Lê dirêne keça wî got baba got Xwedê hal û mesele ev e. Xwedê şêrî dî kenerê çû. Got te pirs nekir ji ku ne, çi kes e got ne bi Xwedê min ne pirs kiriye ne wî gotiye me ev çi kes e. Xatir ji min xwestine û çû. Neyse heta zeman pê ve diçit keça padşa pê me ne hemle dibe. Hemle dibe xwedê kurkî ditê kurkê wê jî di sê sale dibe ji wî weye şêxê erebo bavê wî ye. Niza zelamî hatiye diya wî meh kiriye û piştre çûye maye wê dê. Diya wî dibêje şêxê erebo bavo ew jî dibêje şêxê erebo bavo. Heta welhasil kurik perwesta bi çend salî bi diçin nav zaroka dileyzin, kurik dê têne kurê pîkîkî. Neviyê Şêxê Ereba Ziley dê têne kurê pîkîkî giriyê xwe deldir çi malê. Diçe malê pîka wî bêjte kurê min kî we teke bêje wela kurê Şêxê Ereba wel min kî ye. Ew jî tê dilê mala wa diya wî li wê de ye kurkê dige zilekî lê dide dibêje wekî te bizaniya bezê guhê bavê te ji ku ye te yê li hingê daniya kurê min. Kurik jî ma sekinî pîrê zivirî çû got diya xwe got dadê got çi ye? Got qey kî ye bavê min? Got şêxê erebo ye. Got ma şêxê erebo bavê te ye jî bavê min e jî. Got Xwedê tu nebêjî min Xwedê enamêne vê malê de. Got kurê min Xwedê bavê te û di zalama ve hatine li mala me bîne misafir wê şêvê ez xwestime û nextê min vebirîne û mehra min jî kiriye pê me hene em çûne cem hevdû jî wê şêvê de jî rabiye ser xwe çûye. Xwedê kîj eqlamê memleketî bijî Xwedê enizane. Kurê jî deh panzdeh salî bîye dibêje Xwedê ez jî pê eslê bavê xwe bikevim. Ku eslê bavê min ji ku ye dibe bizanbe. Diya wî, bapiyê wî, pîka wî kê û nakin nasekine, ralbiste xwe xatir ji wan dixwaze û berê xwe dide oxirê û pişta xwe dide felekê û diçe. Xwînaxkî hiltêne û yekî dêtêne diçe bajarê Misirê re derdikeve. Diçe bajarê Misirê re derdikeve. Ew jî one nenas e. Tu nasê wî dayekî tunîn e. Însanê xerîb bibe te dîtiye welê guneh e, welê niza kû ve biçe. Wî zemanî otêl tunîn in, xan tunîn in. Ew jî diçe milê xwe dide derê dikana zelantî menûyê de heta berberê êvoyê şwêdê naçe. Xweyê dikanê jî zengîn e, ewladê wî tunîn e, ew jina xwe serê xwe de. Nîzingê dikana xwe derabawê dadi bêje law got çiye got ez te dirênim tu zelamî xerîbî nenasî kesê te nas de bo de tune got xwede ne kesî nas dikim ez nizanim ka ez ê kû ve jî biçim xwede ez hatime vî bajarê henê de ez jî hemû mome ber derê wê dikan. Got lawê delal got hey li bê. Got were mala min ewladê min tunîne. Tu bibe kurê min ez ê bibim bavê te. Te çiqas bibe serweta min heye. Ez ê hemiyê teslîmê te û dewê te bim. Kurik jî dibêje de ka baş e. Keve pê zalam û diçe mala wî û sibhey vêca dema tê derê dikanê Ji ku Xwedê Teala cindîtahî daye wî gêncî wî xortî. Miştêyê wî bajarî hemî hema bêje yiximîşê dikana wî bin tên û wî kurkî bibînin alvêrê bikin. Sobhey dikana wî teje êvarî valel be. Zengînê wî şehrî dibi bavê wî kurkî. Baş. E. Ew jî dibêje lawo dibêje çi ye babo? Bêje ka were ez ê serweta xwe nîşa te bikim. Ka min çi malê dinyayê heye û dikanê min û zêrê min û teşkîlata mala min. Ew jî diçit destê wî qef dik mefte destê wî de ne. Wî derî verke û mixazê verke û dikanê verke û ya cihê pera verke û. Dayik mêne welê enexter destê wî de xilas in. Kurik bêjtê babo dibê çi ye? Bêje qey tu ne bobê min ye ne kurê te me got belê. Got çire te ev dayên he hemîş min re vekir çire tu vî dayê heş min re veno. Got kurê min odeyek vole ye tu tiştê ve tunînî got modem vole ye bila hema ez jî bizanbim vole ye. Min qîma te min nayê. Welhasil Enextêj çûyka xwe dertêne derî vekir lê dirêne û dor ra qurît qurît çi mol ve demol fitilî lê dirêne resimik wê ser dera wî derî de yê pîrek. Dema qurît dibîne bêje tap û teve e. Dilê wî bû ji kula. Neyse be rûyê wî welê ka avê ditê ka çi şeklî welê hiltêne ditêne heta pişkûkê hişê wî tê serê wî Kurê dibêje bavê xwe bavo got çi got Xwedê heyta xwe yê vî resmî ji min re anî. Xwedê ez ê bibim kurê te. Heyte xwe yê vî resmî ji min re neynî. Xwedê ne li bim kurê te û ne li bim ne tu dibî bavê min. Ez ê teng bi te bînim bi te. Bêje kurê min heçê ev resmê henê ye ev ji bajarê Xorûsanê ye. Hinde ez zengîn, min nekaye ez xwe yê vî resmî ji xwe re bênim. Heta me resmê wê daye kişandin min aniye hurvet aniye hema ez lê dirênim bêhna min derkeve. Min bikaye min ê ji xwe re bûm. Ji ne hewceye gotinê tu bêjî, bêjî Xwedê ew e hey te bivê tê wey min gotina min bikî hey te nebê ji xwe tu keyf xwe. Got Xwedê ji xwe tunayê milê min, lê belê malê min heye zengîn e. Ez ê sê ba zêr bidim te, xulam û xizmetçî ez ê bidim te û here bajarê Xorûstanê. Vî însanî bîne. Vî însanî hey te koyî tê ji xwe re bîne, hey te nekoyî bije tu tişt nayê milê min. Got temam. Rabî ser xwe xulam û xizmetçî jê re anîn barê wî jî bar kirin û xatiş bavê xwe xwest û çû heta be Îskela gemiyê heçî gemî ye, gemî salwext heta tejî bi hênîka şerîtê gemiyê berildin çi wî anî. Ew jî pirsiya dike dibêje xwe yê vê gemiyê kî de ev wê kengê ev gemiya hebe çi bêje Xwedê salwexta wê heta nê naçe. Û ka nîşa min bikin kurik diçe. Cem qeptanê gemiyê bêje, Qeptan heta salwa çiqa perê miştêya wê bikê te. Ez ê perê wê pêşin bidim te belkemîşe sal kî nebe. Welhasil hesab bike ka barek zêre çi ye, perê wî li di tê û deh gil mala te dikin hemî kevin gemiyê de û şerîkê gemiyê beridin û dikeve oda behê û çi. Diçe ka rojkê di du heta wî alê gemiyê re derdikeve wê îskelê serkene ew jî xulamên wî dewarê wî didin pê hev diçin wî bajarkî diçin bajarê Xorûsanê. Eva henê navê Mirayîxana keça Seracê Cuhî ye. Bavê vê Cuhî ye sanatçî ye zêrker e. Bêjî ya bî em ê kû ve biçî evenê em ne tu do nasilkî. Nosê me jî tunîne, rêhberekî me jî tune be em nikarî tiştî bikî. Bêjin hema serê dewara stû mira de hema biçi kû de em ê misafiriya wê bîn. Welhasil soqakî de tên yekî de çin lê dirênin xaniyokî welê şevketî welê xirabe pîrkokî yextiya welê bevî derî dewarê we serkinîn. Got pîrê got çiye pîrê guhî. Ew bajar hemî Felleh in lê ew pîrik misilman e wî. Bêje Xwedê em xerîb î, em nenas î û nasê me li vî bajarî tunî ne û em nizanin kî ve biçî vêca tu bikayî me bihewênî baş e. Got pîrê guhî. Wela misafir ser çehva lê belê dipone tê weziyeta pîr bînî. Ne ez nikan cilkîkî bin hewere donim hîn ser wînî. Got hema tu me vehewêne te ji xwe li pê tune bi. Wela axurê ka çi bî li wê dê bî xulamê wî barê dewarê xwe danî wê dê dewarê xwe birin çûn wê dê got xulamê xwe hewa hoş dewarê xwe hebe hewa hoş min tune be. Kurê dibêje pîrê ku çiya got robe em biçî pazarê. Ko ap erebe ye, ko çi tişt e, dibe diçit poltûne, dibe bajêr gerêne çiqa erzeqa wê û îhtîyaciya mala wê wana zêrê wî zehf in. Tercîh dike têrê bêktenim malê de û bije piyê a belê îhtîyaciya te tu tiştî çi tişt te hebit ez ji te re hazir im. Heta dibi wextê şîvê heta dibi wextê şîvê şîva xwe dixwin hiltênin piyê dibêjin lawo got çi ye? Got xêr e te hatî vî memlaketî ralbi ser xwe resmê wê keçkêş kûka xwe dertêne bêje xwe de ez pay vê xwe yê vê resme heve hatî. Got hey ne ne got belê. Got hey te guhê xwe da min. Belkî ez elaçkê bikim, hey tu guhê xwe nedî min, min şixul pê tune ye. Dibêje pîrê tu bêjî çi el emrê te de hazir. Bêje temam. Heta dibi sibe, sibhey radibi ka xwarinek çi bê hebê mal hazirî danî ber xwe xwarin. Pîrê got lawa got çi ye? Got rabe çûka xwe tejî zêr bike. Sad zêra jî bexşûş bixe kûka xwe de. Here çarşiyê bigerê pirsa seracê cihî bike li vî bajarî de belî ye. Helbet tê pirsyara me biçî deyê dikana wî. Tu bêjî serac tu bîş min re bikî kemberek ya pişta. Û sad zêra tu heqdesta wî jî bidiyê û bizivire we. Kurdiyê gew jî ralbit ser xwe keve kolanê bajêr, kolanê her new ya de hew dê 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 pirs û pirsyara ve çi lê dirêne seracê cihî wê senetê xwe de mijîr bî û holê mû guneh dike xişê wî û ewê ciyê wî hole senetê wî meşhûr e. Ka sobexê çi lê di bêje lo xêr e bêje filan kes seraç ez hatime tu ji dosta min re kemberkî ya pişta çî belê rabî ser xwe zêr danê got tê va zêra kemberkî jê çêkî ev sed zêrê henê jî heqê desta te wele seracê cihî mehkî de sed zêra kar nake bêje wey ev çi kes e holê zengîn sed zêra bexşû jî dim. Goya kengê bim got sipay vî çaxî were hol. Kurik difitire tê tê mora xwe mêne wê lê heta sibhayê. Sibhayê pîyêl bêje law bêje çiye bêje here derê dikana seracê cuhî bila nîşa te bike bêj tê filan kes ez ê bibim hey dosta min pê qayil bî. Wila ji xwe wê bide pişta xwe hey qayil nebe xweda ez ê cayê dî bênim teslîmê te bikim. Hûn ne piyekên bidin pişta xwe. Eynî welê bêşt û bêne we. Kurkê gew jî ji mar rê ket çû derê dikana seracê cihî subehel xêr ser çava ka çi hat. Got te êmanetê min pê kaniye got belê olê ji wê refê de dest avête nav qestê belkê bo çi çiqah wustabîna wî heye ewî de serf kiriye. Olê mû çevê mû jê têşiye welê taze çêkiye. Got Serac got hey dibê. Got ev ez ê bim biçim. Heger dosta min pê qayil bî wila ji xwe wê bide pişta xwe. Hey pê qayil nebî xwe de ez ê cayê dî bênim ji te. Xortir jê xwe tu berê xwe da malê hat. Seracê cihû ji xwe re got Xwedê tu pil malê dayî ev navê keça min dinyayê meşhûr e. En hûn bîya hev bibin biçin bin wî nobêje min navê nesbeheye ev çiqa ya wî toze te Neyse kurik rabî ser xwe hat hat malê piyê got tu hatî gola hat dema li ekim waqey mû qîmîş nakê lê birê bêje here here bêje seraç Xwedê belê ev êmanet heşt tere û Xwedê dosta min pê qayil nebî û biderê we. Kurkê gew coy dike kûka xwe de çû derê dikanê Selamu aleykum. Aleykum selam xêr e lawo gola Xwedê ne min gotbî te. Divê tu senetek welê lê bikî dosta min pê qayil bibe. Xwedê lê qayil nebî hobe bilo ji te re bit û ez ê bidim vê biçim. Kurij nî seraj derket hat rabî dikana xwe girt û kemera gew kir kûka xwe de û berê xwe da malê. Got Xwedê ez ê çim bidim pişta keça xwe. Rabî çû malê destê xwe zîlê da got Mirarî Xan got hey libê got tu li malî got ebo. Got ka were deyî vekir hat ber dêrî ew kemer da piştê got pîroz û bimbarkamiş bejn û bala Mirarî Xanê re. Got baba ev te kemer heş tu da min. Me tu ca min nedî bi te tiştê hole xişê holê ji min re kirî hûnê. Got deyneke keça min. Xorkî ev anî ji dosta xwe re da çêkirin dosta wî pê qayil nebî min anî got bi keça min bide kuşta. Keça wî jî mereq kir. Got eceba ev çi zelam e ev çi xort e. Dosta wî ka kî ye? Neyse seracê cihî zivirî hat dikana xwe, pîrê got lawo got çiye got rabe ser xwe. Sed zêr dî bike kûka xwe de û birê xwe bide here dikana seracê. Bêje ji min re bike destî bazin. Ala kurkê gew zêrê xwe kir kûka xwe de û birê xwe da derê dikana serac çû. Selam aleykum aleykum selam xêr e lawo got serac. Ku birêne eve neqlodê min anî û sed zêr jî min bexşîş da te, ew keme dosta min pê qayil nebî. Vê neqlê tu destî bazinê we çêkî, dosta min pê qayil bibe. Got belê. Teslîmê wî ke zivirî hat serace cihû jî senetê xwe lê mijûl bi halê welê lê kir guneh kir destê bazina birêne. Êxir da qestê re danî wê lê heta bi sibehê Sibehê taşta xwe xwar pîrê ku lo ku çiye ku here dikanê. Eynî wey neqlo dî bêje serac pê qayil nebe ez ê dîsa ji te re bênim be. Welhasil em hinde dirêj nakîn. Bazin jî birin çûn danê. Bazin jî danê zivirî hat. Ewî jî rabî ser xwe bazinê gew tê kîka xwe de coyî bir çû mal. Bir çû malê bakê Mirayîxanê rabî cotê bazina kir desta. Got pîroz û hevca bimbarî bi zend bin Mirayîxanê. Welhasila wê em hinde dirêj nakî xirxaliyê linga jî çêkir. Xirxalê linga jî çêkir pê qayil nebî Pîrê got xelas got belê. Got beca pîlana min heye. Rabê ser xwe çû mala wan. Pîrê çû mala wan çû rex Mirayî Xanê. Got Mirayî Xan got çi ye? Got ev zêrin hew ev xişin hew ev kemera hew ev xirxalê hew ev bazin hew kîş dere çêkirine. Got deyneke pîrê. Hal û mesele zelam kî ev e. Ji dostê xwe re çêdikira, bobê min hinde ev hûstabîne her lê safir kira lê qayil nebî. Xwedê bobê min tonya taxmişê min kira min jê xisto destê xwe piştê xwe lingê xwe. Got her tişkî bêjin te min re xwe got bêje. Got ew zelam misafirê min e. Got heyîne ne got belê. Got tu karî wî zelamî min û wî pêş hev bêxî. Min jî mereq kir ev çi zelam e. Got ez ê şiyet li te bikim û bêje. Got dema êvarî bobê te hat malê bêje bobê xwe bobo birênê tu çiqas zelamî nankûrî. Ev zelamê henê ev qas zêr dan te. Ev kemer û ev xirxor û ev bozin jî dan te he seferê sed zêr jî bexşîş li da te. Qey tu nikayî wî îkram bikî hema danî xwarin çêkî tu bêjî were mora me misafirî me. Şêrkî. Bêje bobê xwe bobê te bêje ez ê kurkê rêkim dikanê hingê wê tê wî bibî. Keyfa keçikê jî xweş bî û ka ev ê hev çi zalan e. Neyse pîrê zivirî çû mala xwe dema êvarî sera çû malê keça wî got babo got çi ye got birênê ez te dirênim tu zelamkî enza çawa nî got çire keça min got birênê vî zelamê henê 300 zêr jî dan te. Ev kemer û ev kemer û ev boznin henê jî dan min. Ji xwe te nabe tu îkramkî lê bikî tu bêjî hema îşî were mala me misafir. Got bila keça min ser serê xwe. Hey îro rasta dikanê rasta min hat ez ê bêjimê bila êvarî bê misafiriya min. Heta bî sobheyê sobheyê seracê cihî berê xwe da dikanê çû pîrê got lawo got çi ye got here dikana seracê cihî. Were were derbas bibe îşê wî te heye. Lê nebû kurtê wê hal mesele ev. Darê çû dirê dikanê re derbas bî seracê cihî kurik dît got lawo got çi ye got ka were mal ve. Çû mal ve got xêr e. Got êvarî tu misafirê mala min î. Bû bira ser serê xwe, zivirî çû kolanê dî re berê xwe do mala pîyê çû. Çû malê got keça xwe got mirayê xwe got çi ye got ev zelamê tu basêkî şîvkî xwe jê re çêkin êvarî misafirê me ye. Got bila mirayê xwe jî keyfa wê hat rabê bi keyfa xwe ka çi xwar hazirliyî kir. Bî êvara dereng kurê jî çû derê dikanê seracê cûr derabe girt û ket pêşî xwedî ket û çû mala. Pîrê jî were çû. Hevre çûn malê, çûn odê, şîv anîn şîva xwe xwarin ji xwe re sohbet kirin heta derengê şêvê çûn qehwa xwe vexwarin. Zelam got, keçikê got, bavê xwe got, baba got çi ye? Got, de hema bila îşê ev misafirê hem mala me bin ma, bila îşê li hodê bin neçin. Mala wî jî tunîne falan. Seracê cû got, keço min tu keyfa xwe yî bila. Rabî ser xwe cekê wî li odekî danîn û Seracê cû çû oda xwe, pîrê û keçik nikevin. Rabin hev re diçin oda. Dema keçik çev kurkê dikeve dilkî heyne hezo dilo dilê wî dikeve. Heta subhey bê mene ser guhê hev de tên keyf û henekê xwe ji xwe re dixwin û vedixwin û tîlankî lê didin bêjin em ê çawa çêkî bêje ez nikom ji mal derkevim Mirayîxan dibêje bêje ez ê tênelkî li here lê bidim kurik. Bêje malê min zehf e. Ez ê tunelê qazmîş bikim heta li mala pîrê re deyînim. Hejo bikeve tunelê were wê de em ê heta êvoyî cem hevdu bî êvoyî biderê were mal. Got belê rabî ser xwe emele girtin kurik berdon kolan û qenala gew bir û bir û bir û bir heta li mala Seracê cî û dawê re dew. Heta temam ke Mirayîxan heca dikeve tunelê tê mala pîrê ji xwe re rûtenê heta derengê êvarî didirê çi malê. Kurik dibêje Mirayîxan bê çi ye? Bêje ez nehatime hodê bimênim vêdê. Ez hatime di e te bibim. Xwe hazir bike ez ê te bim biçim. Bêje berê teybûya xwe welê li dinê. Sabahê diçe dikana Seracê Cuhî, bêje ez ê xatir jê bixwazim. Emekê me jî wê gotî nav hevde heye. Diçe deyê dikanê selam aleykum aleykum selam bêje Serac bê çi ye bêje tu izna min bidî ez ê xatir ji te bixwazim ez ê çi memleketê xwe. Bêje ser çava xêrê Xwedê bêje lê ez ê bêm hewa yolcî bikim. Seracê Cuhî dikanê digire. Kevin pê hev çi çin mola piyê hewşê de dê dirênin mirovîxana keço wî ser wî kursî rûniştî. Seracê cihî ma şaş. Bêje pirkê bêje 5 deqîqa musade bikin ev min tiştî ji bî tiye malê ez ê herim û werim. Zani bêje ka keço min e kesîn hatî vê dê. Heta ew diçe mirovîxan dikeve tunelê pêşiya wî çi Û da xwe de jî rûktin hê. Seracê çi be dêyî destê xwe li dêyî de miroyê xan ha babo. Bijî tu li mal veyê babo bijî erê ez li mal ve. Bijî keça min en hû çû mala kurkê mala pîyê tu li wê dê. Û babo çiqa tu jî cana aqilê te kêm e. Got çawa kir? Got ew xenîmê hinde ev bozin û ew kemer û ew xirxil jê re çêkî demekî hêj min tazetir e, belkî benzemîşê min jî bibe tu hema welê teva aqilê te tu dijî keça min e. Dijî Xwedê belkî we be. Seracê cû dîsa zivirik tê. Zivirik tê derê dikanê, hesabo derê hewşa mora pîyê, lê rêne keça wî dîsa pêşa wî de hate. Subhanallah! Wela ev keça min e. Welhasil sê neqila zivir li çi malê? Neqila sisa seracê cihî bêjin keça xwe were em ê çî serê bê. Tu çi serê bê bêjin ez ê kurikê xwe li te bikim. E hingî biçim de ez te serê bên bibînim eyne xwe qîma min nayê. Bêje temam diçin serê bonî kurikê xwe xwe de dike Bo me wê heta merdîwana de çend banger hene, bangerê kevir. Holê dîkine dike wî qopîkî holê pê de dikit û pêşiya ew jî tê dikeve tunela xwe pêşiya bo me xwe tê tê mala pîrê. Hingî şoba soqaqê lê dirêne dibêjin min Ayxan keça min wa serê vê qapîtê min lê ye. Ew fikê nake ew banger welê kî kiriye û qapîtê xwe pê nekiriye. Neyse darê hat hat heta hat derê mala pîrê lêrêne keça wî wa lê dê şoba li mala xwe dirêne ala keça min wa serê wî bane. Demekî benzemişê hebil bin. Rabî ser xwe dest xulamê xwe kirin, baken wa dewarmewarê xwe şidandin û bar kirin û berê xwe dan îskela behrê çûn çûn heta ber behrê. Baken qeptanê gemiyê kû de ye gotin evê henê ye rabî ser xwe çûnî qeptan got qeptan got çi ye? Got salwexta vê gemiyê perê wê çi be ez ê bidim te û gemiyê be. Got belê rabî ser xwe barek zêr kir. Barek zêr daye û milet tê wala wala. Berde behra hemî ketin gemiyê de û keçik û piyê û kurik û hemî ketin gemiyê de û seracê cihî ma wê. Seracê cihî ma wê de qeptanê gemiyê gemî berda seracê ce û zûka zivirî got ez çi bikim keça xwe. Pere pê hat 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 çû miroyê xwe miroyê xwe miroyê xwe cewbayê tune. Çû serê bê qopîtê xwe helanî lê wey lo motko bo bê çû mîya tê birê min. Seracê cî serê wî bonî vetir bije tequl biece. Tequl biece. Evê henê jî ka şêvkî didiwa gemiya gew tê heta li bajarê Xorosanê re derdikevin. Ji gemiyê peyar bi xulamên wî jî dewarê xwe li hev hildin û kevin pê û piyê jî kevin pê wa Keçikê dibi diçim malê. Dema diçim malê bavê wî nêdirîne, mirovî xwe roj xwe re win. Bêje hove kûve ye. Bêje kurtê. Bêje haşayî te dîtiye xelqê ciya xwe mekî wila ev ya min e qebûl nakim tu me bikî. Bobo hal û mesele ve ev tu mune te rê keme venê mehke ka di mehe pêve çûyim heta hal hûn ala Xwedê e qebûl nakim. Ez nadim te ez ê meh bikim. Welhasil welê dibi qerqeşey welê cab diçinî hakim. Cab diçinî hakim dibêje zelamik heye haşayî bêje ez ê ciya xwe meh bikim. Padişah jî bêje zû ka wê zelamî bênin celad jî bênin de em wî kurkî serê wî celad. Pola kurik dibin û pola wî zemanî ka ev wê çeta hema wê polîsên vî zemanî ema were pere pê kurkê gew girtin û birin û çûn. Birin û çûn bavê wî jî birin û birin çûn sera padşah de lê rênî teşta xwînê wê rast kirî bêjin evê henê ye dewa bi diya xwe haşo yê dikir bêjin belê. Taximik welê minasib li kurkê ye. Padşah jî holê lê dirêne welê ji cindîtahiya wî xwîna wî jî welê li firiştê. Bêje te xwedê kî hîn wî bedilê cila jê bêxin cilê wî nestê li hem bila nebe xwîn hênîka serî wî jê tê. Dema cilê wî jê têxin lê dirêne bozbendik wî li ser zendo. Jetonê padşah lê ket. Got wezîrê xwe got kanê wê bozbenda ser zenda wî zalamî bêne here. Bozbendê ser zenda wî de têne dibe padşah vedike oho ev kurê min e, ev mohra min e filan tarîhê bêje wezîr em çû nav şêxê ereba êla wa wê şêvê de me cayê xwe me nextê wî da me mehra xwe ke matî ev hew kurê min. Bêje lo bêçe, bêje tu çi kes î? Çêrûka xwe sêrî heta binî dibêje. Bêje ez jî pê eslê xwe ketibîm, min got heta ez bavê xwe bizanbim ka bavê min kî ye. Padişah dibêje tu kurê min î. Wezîr jî dibêje eywla tu kurê wî hênîka evê bavê wî yê zengîn tunîn in, kurkê çûyî cemê. Tanin serê wî şûna kurkê Celal dike. Dibêje tu bê pêvextiya henê wî kurkê henê dikî. Ralbe heft şev û heft roja jê re dike dawet û şahiyanet. Em şwêdê hatî rehmet lî bavê hazir.